Enteriyê ya bajarê Qamişlo ne. Li vê taxê hunermendê geleriyê bi navûbang Mihemedê Kinê dijî. Mihemedê Kinê ku bêhtir ji 60 salî stran gotine û li kemançê xistiye. Em niha hatine mala wî da ku ji me re behsa bîreweriyê xwe bike û behsa rewşa xwe bike piştî ku temenê wî 80 sal derbas kir. Çareşa êstilî bû lê sora medyadî bû. Çareş bû êstilî bû lê sora medyadî bû. Bej zira mêrdînî bû kofîkêl bû omerî bû. Kofîkêl bû omerî bû fîştanê li bejnê spî bû. Kembera wezîfî bû, qundila şevtelî bû, lê bi gora mûşanî bû. Te stranê kesî negot, ne hemû yê te ne? Ne hemû yê min in. Ev Siîdî û Sirayê min ê biçûçik e. Siîdî û Siv ew stran tev de min danê da. Mihemed Şêxo li dihata cem min, vêca bavî jî dihata Got Mihemedê ki ne te kurê min ji min standiya. Vêca Mihemed Şêxo gotî de got tu ne bavê min î Mihemedê ki nê bavê min e. Zanî çar heyv pênc heyv cem min dima. Zanî vêca Te Seîd Yûsif birayê te yê biçûk e? Birayê min ê biçûk e erê. Ez erê çiqasî cî mezin im? Sê sal e. Sê sala ez jê mezin im. Yarî gewrê benê Sirê vê sibê Tu wê çiskil tirê wî şiyayî gidî. Te li daweta xistiye, te çiqasî li daweta xistiye? Ma ba ez karim wa hesab bikim Xwedê ji razî bî. Telîsek heye, çuwalek heye. Ma yeka, deha, pazdeha, seda ma êdî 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 dîlok. Tu bê çi Min gotiye, Weke Emê Gozî, Elîkê Bextê, Mala Eliyê Ûnis û weke va ê Stranê Mala Ûsifê Hesen Paşa, weke Kêkî Paşa, weke Zer Mihema, weke Xerxoşanê Gêsî. Min li Qahîre li Ûdê da, min li Şamê li Kemanê da, min li Qamişlo li Kemaçê da, min li Dêrikê min Zirnê da, dawet kete hewşê da. Nav qedrê navê Xwedê meaşê min ev e. Min ne gotiye wana ka meaşa bidina min ka ez xwe virî dikim. Eyb e. Gerek ew ji ber xwe bîr bibin, ne hewce ez bêjim. Wey yê weke me ne îro ez dimirim kes nîne. Yanî tu li vê qadê dinyayê bigerê kes nikare eva sirara bêje.